Belê, helbete di meha Remezanê de xwasta hewlatiyan li ser şirînahiya û şerbetan gelek zêde dibîtin. Li parêzgeha Dûkê jî hewlatî gelek hez ji şerbetê û şirînahiya dikin. Di niha de em li êk ji cihên taziyatiyayê ne ku li vê re zêdetir ji sîh cûrên şerbetê berhem tînin û difiroşine hewlatiyan. Di gel hindê jî de çend cûrên şirînahiyan li vê re têne firotin. Em carê çend zanyariyekan li ser van cûrên şerbeta û dîsa ve van cûrên şirînayan dê ji xudanê vê taziyatiyê werbigirîn. Belê Kakêriş ev demê te baş bîtin carê em bizanîn te meha Remezanê de xwesta welatiyan li ser şirînayiya bi taybetî jî şerbeta li Duhokê çawa ye? Sol bo sol e pitir lê têtin. Çunku em ji kemiyê dizanîn ev ê têne çêkirin. Li def me ji par gele baştir e. Xwesta xelkî pitir ketiye ser şerbetê. Cûrêt me jî rojane sîh tama pitir em çêdikeyn û rojane jî tamêt niyê teyn. Bo nimûne wes mêwîj me sê cûrê teyn. Mêwîja tabiî me a hey, mêwîja pingivîn me a hey û mêwîja normal me a hey. Û gele cûrê dî em çêdikeyn. Heta di maya Remezanê jî rojane niyatî dê tê de hebin. Belê. Hindek cûrê diyê şerbetê hatine ku nîbin yanî li şinî ev sala derketibin. Belê. Li dev me ê por jî hebûn. Ev sala jî me yê tenê. Ku ev sala gele xwesta xelkî ketiye ser yê niyet tabiî ne şên bêjme te. Ê Osmanî ye û reteb û şîr e. Ku reteb û şîrê em şekirê nakeynê. Şirîniya wê bi xwe ye. Yanî xelk gele gele qesta me dikin ji ber va herdûn cûre. Kak Hêriş şirînî jî li vê re berhev in. Şirînî çawa ne? Xelk çawa yanê wekî şerbetê dibetin şirînî jî digel de diben? Ekîd e. Yanî li dev me ez şên bêjime te ji ber ku cûr gelek in û tam gelek in. Gelek bo piştî fitarê tama diben. Mesela firawle, leymon û ne'ne'e, simaqe gele cûrê diyê teyn. Bo piştî fitarê jî diben gel şirînahî diben. Belê. Ev şirînahiye ew jî hindek cûrê nî hene yan jî her yê salê berê ne? Li dev min beqlawek nukeya hey li Tirkiya jî nîne û Iraqê jî eşên bêjime te ewil car e beqlawa Lotosê ye li dev me ya hey. Par sal beqlawa şîrî me dirist kiribû li Tirkiya hebû bes par li Kurdistanê nebû. Belav bû li hemî ca. Ev sala beqlawa Lotosê me ayne. Kak Hêriş çenda giring e yanî nehêlin ku şerbet û şirînahî kevin bibin. Ta çend hîn digel lijnên peywendîdar harîkarin ji bo hindê ku şerbeta rojane bihête firotin. Li dev me bi xwe yanî gelek xelk têtin wextê fitarê berî fitarê yanî şerbet û tiştê me xilas dibîtin. Yanî xelk gelek gelek qest diketê û dibetin. Yanî xilas bît ku namîntin bo roja paştir ku em bêjin ya kevin bûy. Belê. Spas sax bî. Belê heger digel min de bin diyar e ku xwesta hewlatiyan zêdetir li ser şirînahiya ye bi taybetî jî te heyva Remezanê de û dîsa ve zêdetir ji bêjin şerbetên xomalî ku li vêre zêdetir ji sîh cûrên şerbetan têne berhemînan û Yanî danê êvariyan qerebalxiyeka zor li cihên şirînayiyan li bajêrê Duhokê durist dibîtin. Min divêt amaje pêşendî jî bikem ku li parêzgeha Duhokê yanî gelek xwaringeh hebûyne cihên xwe dayê xistîne û bo vê heyvê ev cihe kirîne cihên firotina şirînahiyan. Zêdebarî wê çendê layenên peywendîdar Rêveberiya Çavdêriya Bazirganî li parêzgeha Duhokê û lijnên qayimqamiyê Rojane çendîn lijne pêkî nayne bo bedwedaçûnê li ser van cihên şirînayiya û her dîsan xwaringehan ku her kesekê serpêçiyê biket yan jî her cihekê şirînayiyên wan kevin bibin dîsan ve şerbeta wan êkîspayar bîtin bi zîtirîn wext dest bi ser da bigirin û nehêlin ku ev cûre Sextekariye ti va vê heyvê de bihêne kirin. Ev şiwekî giştî yanî li parêzgeha Dûkê xwasta hewlatiyan gelek di vê heyvê de li ser şerbeta mêwîjê ye. Şerbeta mêwîjê jî yanî nav û dengiya xwe û tama xwe li parêzgeha Dûkê ya berbelav kirî.